Dem baş temaşevanê ja sekarnêrî me bernamê dabeş li Kurdistan 24 pêşkêş dikin. Niha em li serê çiyayê Korekîn li devera Rewanduzê. Em ê vê carê întîma û hizira neteweyî dabêj bikin. Di gel komeke nivîskar û akademîsyenên Kurdan ku haydarî rewşa Kurdan e, haydarî qonaxên dîroka Kurdan e heya niha û ew şarezana ku çawa binemayên geşepêdana hizira neteweyî bihêne pêşxistin. Bêguman em ê behsê wan hemû araste û binemayên girîng kein ku dibine sedem ji bo bihêzkirina hizira neteweyî, ji bo bihêzkirina întîma neteweyî, ji bo danîn û û çêkirina arasteyê û bîrkirin û stratejî û eqlekê giştgîr ku xelkê Kurdistanê takê Kurd hest hest bike welatê wî çi ye hest bike erkê wî çi ye hest bike çare nivîsê wan yê hevbeş e û welatê wan jî êk welat e. Em ê digel mêvanên xwe vê pirsê bi dîr û dirêjî gotûbêj bikin ji wan jî Profesor Qedirî Yildirim parlamentarê HDP'ê her wiha Hesen Silêvaneyî Serokê Yeketiya Nivîserên Kurd Liqê Dihok Şêrzad Hesen nivîskar. Em gelê bi xêr hatine mevanê xwe dikin. Birêz Profesor Qedrî em ê ji te dest pê bikin. Me behsê hizira neteweyî dikin. Gelo em dikarîn bêjîn niha Kurdan hizireke netewî hebe ku rengvedana xwasta vî netewî be bû bi hevrajiyanê hevdu qebûlkirinê? Yanê belê bivê nevê hizreke neteweyî di nava Kurdan de heye lê ne di asteng di asteke ku em dixwazin û hêvî dikin ne di wê astê de ye. Lewre eger ku hizra neteweyî di nava Kurdan de di wê asta ku em hêvî dikin de bûya niha ji xwe Kurd bibû xwediyê dewlet û ji xwe em jî îro îşev me vê nîqaşê nedikir. Hizra neteweyî ne tiştekê bi devkî tenê ye ku mirov bibêje bila Kurd bibin xwedî dewlet, bila Kurd bibin xwedî maf. Hizra neteweyî, hizir bi xwe we'y e, şuûr e, ne devkî tenê ye, di mêjû de cî digire, di qelb de cî digire. Îro tu ji kê bipirsî dikare bibêje ku belê yanî hizir tiştekî girîng e, muhîm e, ez dixwazim Kurd wiha bibe, wiha bibe, ne wiha ye. Eger ku hên Kurd ji bo berjewendiyên xwe yên şexsî û ji bo berjewendiyê xwe yên madî û dinyayî hên xwe difiroşin dijminê xwe, hên xwe difiroşin em bêjin neyarên xwe, nehezkiroxên xwe, ev tê vê wateyê ku hizir çê nebûye. Ha hinek dipirsin gelo hizir bi çi çê dibe? Yanî hizir bi rastî bi rastî hizir ji bo ku em bibêjin çêbûye lazim e hinek pêkhate hebin, lazim e hinek tişt hebin. Di seriya vanan de jî. Em ê em ê bi dîr û dirêjî çînge nav vê behsê jî kî mamoste ku ew binema çi ne ku hizra netewî li ser bihêz dibe û mikum dibe. Hesen Silêvaneyî wekî nivîskarekî wekî yekê ji berpirs di Yeketiya Nivîserên Kurd de. Bêguman hizra netewî ya Kurd di bûçinên cuda hene ku kengî dest pê kiriye yê tir lawaz be bihêz be ew serincên we dê li ser wê wergirîn. Dibêjin li sedsala bîstê an dawiya sedsala nozdê pêtir dest pê kiriye, pêtir di nav taxa xwendkar û taxa roşenbîr dest pê kiriye. Gelo di niha de hûn çawa temaşa dikin? Li pêşiyê bît em bicivirîn bo mamostayê hizra netewiya kurdî helbestvanê mezin Ehmedê Xanî. Di mem û zîna xwe de berî 320 sala û pitir Li ser vî babetî bi rijdî rawestaye. Gelek tekîd li ser hizra netewî kiriye, hizra kurdî, pêkînana dewletê, hebûna mîrekê bo Kurda, çêkirina pareyekê bo Kurda. Ev e delî nîşana hindê ye ku hizra netewî li wî demî Ehmedê Xanî şiya geşepêdanekê biditê bi taybet di Memozînê de. Heker em berê xwe bidînê ku ew heza wî bo Newrozê û handana xelkê Kurd ku gelek qedrê vê rojê bigirin, ev e jî ki zivrit bo binemayên netewînê ku Ehmedê Xanî serkêşiya wê kirî. Îro li Kurdistanê ev bi taybet piştî serhildana pîroz 91 û nemana rejêma Beis, hizra netewî di werareka dîtir de ye û ez bînim jî ku Rolê nivîser û rewşenbîr û hunermendên Kurd di vî warî de gelekî pêşçav e. Dîtina te piştî serhildanê wek te gotî boçinên cuda hene li ser întîma netewî. Gelek di wê bariyê de ne ku întîma netewî kal bûye, nemaye. Ji ber ku ev ev şêwa îdarekirina vî welatî tête kirin, hizirkirina rewşenbîran, çapemeniya Kurd ev arastên ku bingeh in bo dirustbûna întîmayê. No, çunkî piştî serhildana pîroz û serkeftina Hêza şoreşgêra Kurdî li ser rejêma Beis û nemana wê meşnûyî hest bi azadiyekê kir. Mirovê Kurd, nivîserê Kurd. Miletê Kurdî bi êk carî ev azadiya hanê bayê azadiyê hilkêşa, di xweşiyekê de jiya. Me şiya heta radeyekê gelek werarê bikîn biyavên cuda cuda yek ji wan biyava biyavê rewşenbîrî ye. Gelek dam û dezgehên rewşenbîrî bi xurtî hatin meydanê û şiyan evê babetê hişyariya netewî bo neweyên nû bi rengekê ciwantir pêşkêş bikin. Belê kak Şêrzad, aya piştî serhildanê wekî kek Hesen dibêje fi'len întîmayê neteweyî Hizirî neteweyî li Kurdistan geşê kirdiwe? Bi ray min nexêr. Helbete wekû mamosta Doktor Yildirim û kak Silêvanî basyan kird, meseley hestî netewayetî heye. Bes qiseyek heye li ser wê hestî netewayetî ew huşyariyê ye. We neweyê nwê li bere wê dezanê sitem dîdê ye. Hemû kesek kes nê hezî lewe nebêt ke kes pê xweş nê welatekey dagîr kirabê. چزانم ژیانی سیاسی کۆمەڵایەتی ئابووری باش نەبێ بەس گەر تۆ تەماشاکەی بۆنم ئەم ئەم ساتە وەختە قسە بکەین ئێمە چ لە باری سیاسی چ لە باری کۆمەڵایەتی چ لە باری ئابووری زۆر لە تەنگژەداین زۆر لە خوارین واتە ئەگەر سەیریکەی دروشمی هەڵاتنی یا سەرهەڵگرتنی گەنجانی کوردستان لە تۆڕەکانی کۆمەڵایەتی چی نووسرابوو نووسرابوو بەجێهێشتنی ئەم نیشتیمانە ئەرکێکی نیشتیمانیە. ئەمە یەک گەنج کە نیشتیمانە بە خوێن ڕزگار کراوە. بەڵێ بۆچی؟ کەواتە بە چەشنێک دەبێت دانی پێدا بنێین کە نەوەی نوێ تۆراوە. لەبەرئەوەی لەم وڵاتە تا ئێستاکە بە دیدی من، من ڕەهاگەر نیم، بەس ئەوەی من لە ناو گەنجانم و 30 ساڵ لە پەروەردەم ئێستاش لەگەڵ تەما یعنی بەریەککەوتنم هەیە لە گەنجە گەنجەکان زۆربەی ئەو ئەوە هەیە ئەوەیە شعرێکی ماغوڵ هەیە سووریە خەڵک زۆر دووبارەی کاتەوە دەڵێ هیچ شتێک نامبەستێتەوە بەو نیشتیمانە تەنها پێڵاوەکانم ئەمە دوای لە تۆڕی کۆمەڵاتی بە هەزاران لایکی بۆ هات یعنی خەڵک تووڕەیە قسەم نییە لەسەرەوەیە یعنی ئەو پێشمەرگەش گەنجە کە لە دژ بە داعشە جەنگێ واتە موچەشی نادرێتێ ئەچێتە ڕۆژاوا لە کۆبانی شەڕ دەکا هەر گەنجیشە هەر خورتە بەڵام پرسیاری من ئەگەر لە من بپرسی. پێت وانیە ئەوانەی لە نیشتیمان ڕاکەن کە تۆ بەم شێوە ئەڵێی کە خۆشت ئەڵێی لێرە ئەچنە ڕۆژاوا لە باکوور دێنە پارچەیەکی تر شەڕەکەن و شەهید ئەبن ئەوە هەردووکی هەیە. نسبەیەکی کەمە؟ بەڵێ بە بەراورد لەگەڵ ئەوانەی نا ناتوانین بڵێ هەڵاتن بە تەنیا نازانم ناوی کۆچ پێی دەوترێ کۆچ لە ڕاستیدا ئەم جاران لە سەتا بیستی گەنج بوون ئێستا بۆتە لە سەتا 50 سەفەری گەنجان یعنی پیری تیا ژنی تایە بەس خەریکە ئێستا هەندێک ئامار هەیە ڕەنگە لەم ساڵدەکە دیسانەوە کۆچ کۆچ دیسان و ڕەتکردنی کوش یعنی سوکایەتی کردنیە بە نیشتیمان بەس تۆرانە لێ نیشتیمان. بەلی کاک شێرزاد ئێمە زیاتر لەگەل تۆ قسە لەسەر پەروەردە کەین پەروەردە و بونیادنانی تاکی کورد لە چارچێوەی مەعریفەیەکی بەهێز ئەوە کە پسپۆریکی توش لەو بارەدایە بەلێ بەرێز یڵدرم هەندێک بنەما هەنە ji bo geşepêdana hizra netewî. Ji wan a jî ji wan binema bi hev re jiyana civakî, ji wan binema li hevdu qebûlkirdin, perwerde, ragihandin, bazar, bajar heta dîmayekê. Gelo li Kurdistanê îhtîmam bi van arasta hatiye da? Yanî belê di serî de ez viya bibêjim wekî destpêk Kek Silîvanî jî got ji bo hizra neteweyî ev pêkhate girîng in. Yanî 300 û çend sal berê Ehmedê Xanî ji xwe di mem û zîna xwe de bi awayekî komelnasî, bi awayekî civaknasî li ser vê mijarê sekiniye. Yanî dema ku em li ser vê meseleyê hinek bi hûr û kûr difikirin, di vê meseleyê de em hinek derfetan dibînin û hinek astengan dibînin. Derfet çi in ji bo vê meseleyê? Di seriya van derfetan de Serjimara Kurdan tên. Yanî îro min bi xwe ez hinek li ser min lêkolîn kir. Nêzîkî 20 dewletên dinyayê hemî tu bidî ser hev mecmûê wan bi hejmara wan nagihîje hejmara Kurdên ku niha îro li ser çar perçeyên Kurdistanê û li diasporayê dijîn. Ku herî kêm ez dikarim bibêjim 40 milyon Kurd hene. Îro 15 20 dewletên dinyayê hejmara wan teva nagihîje vê hejmara Kurdan. Û hinek meziyetên şexsî û ê neteweyî yê Kurdan jî hene. Lazim e em li ser vê meseleyê jî bisekinin ka gelo çima digel van meziyetan, digel van derfetan Kurd. Hên jî nebûne xwedî dewlet, nebûne xwedî serxwebûn. Ez dikarim vê bikeme pisyarek, Kurd dibêjin Kurd li vê deverê dîroka wan yê dirêj û dîrokeke alose ye. Li hemû guhartinên vê deverê Kurd fakterekê bihêz bûn. Hem ew guhartinên nabeyna dewleta Osmanî û Sefewî heta şerê Çaldêran 500 sal beriya niha bigire heta ew hemû guhartinên ser ew futuhatên Îslamî de hatî li deverê Kurdan rolekê bi bandor hebûye. Gelek mîrnişînên Kurdan çêbûne. Lê bo aha vê gavê çerxê 21 ye hêşta em behsê dewletekê dikeyn, hêşta em taze behsê hizra netewî dikeyn. Bo. Belê, bo çî gew gew ku bibêjim bersiva vê pirsê jî yanî zor hêsan e. Bersiv ew e ku yekîtiya neteweyî di nava Kurdan de nîne. Beriya niha jî nebû? Beriya niha jî nebû. Yanî me mînak ji Ehmedê Xanî de ew bi xwe dibêje, dibê ji bo çi yanî Kurd di gel ku ev derfetê neteweyî û meziyetê neteweyî hemû derfet hebûn, şert û merc hebû çira nebûn? Lewra dibê ger dê hebûya me îtîfaqek, vêkira bikira înqiyadek, yanî eger di navbeyna me Kurdan de jî îtîfaqek, yekîtiyek hebûya û me jî guh li hev bikira, me jî guh li serokê xwe, li mezinên xwe, li rewşenbîrên xwe bikira di vê meseleyê de, dewam dike, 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 dibê tekmîl dikir me dîn û dewlet, Tehsîl dikir me îlm û hîkmet. Binêrin di vir de. Kewata serdemî jî xewnek bû her nebû. Belê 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 yanî eger ku hên jî me dewlet tekmîl nekiriye, hên jî me dewletek ava nekiriye û hên jî me dînek bi xwe jî hên me ji dîn jî tiştek fam nekiriye, ev sebebê wî yê herî mezin ev e ku di nabeyna me de yekîtî tine, îtîfaq tine. Ha dawiyê de çi bûye? Dawiyê de em. Girêdayî bûne bi dewleta Osmaniyan ve û bi dewama dewleta Osmaniyan ya îro ve û em girêdayî bi dewleta Sefewiyan Îranê bûne û îro jî bi wê dewleta ku dewama wê dewleta wexta Ehmedê Xanî bûye ev rewş hên jî dewam dike. Nexwe pirsgirêka herî sereke Tunebûna îtîfaqekê, yekîtiyekî neteweyî ya di nava Kurdan de ye. 300 û çend sal berê jî wiha bû, îro jî wiha ye. Belê, Yekîtiya Neteweyî di niha de Kek Hesen gelek ehzabên Kurdan çêbûne, gelek bîrmendên Kurdan hatine, gelek navendên Kurdan yên akademî zanistî hene. Hemî jî behsê Yekîtiya Neteweyî ya Kurdan dikin. Weke Profesor Yildirim gotî ku 300 û tiştek salan beriya niha xewna Ehmedê Xanî bû, dibe xewna yên berî wî jî be. Heya niha jî xewn e. Gelo bo ev yeketiyê çênabe, bo Kurd tevdû qebûl nake? Mixabin yanî îro partiyên me yên Kurdistanî ku hemî xwedan xebatekên, dîrokekên, xwedan şehîdên, xwîn rêhtêne bo vî welatî. Mixabin îro ke sera hindek tiştêt gelek bêxêr bi dîtina me wek nivîser, Ew tiştên bêxêr çi ne? Berjewendiyên xwe yên şexsî ne, parastina berjewendiyên taybet in? Berjewendiyên partayetî ne berî her tiştekî berjewiyên berjewendiyên kesokî ne. Yanî eger ev partiyên hinde xwîn dayîn, şehîd dayîn, xebateke pîroz û dirêj kirîn bo vê axê, bo vê Kurdistanê, Îro ke em bi xwe bi xwe ne. Berê em her dem bêjin ku dijminên me nahêlin em bibîn dewlet, dijminên me bela xweş me venakin. Îro em ê em ê îdara xwe dikîne li ser axa Kurdistanê. Boçî em wek partiyên Kurdî em dijî ê Kurdî ne. Nek partiyên Kurdî, geleyê li zankoyê tê tekirin, geleyê li sîstemê perwerdê tê tekirin, geleyê wê forma civakiyan he tê tekirin ku ev hemû sebeb in ev hizra neteweyê li cem takê Kurd pêş nebe. Belê, bes xala serekî niha partiyên Kurdî bi çekê bo êkudu rêzê lê kudu bigirin, giyanê lê borînê hebin, ser xatra miletê xwe sehkin berjewendiya giştî ya evî miletî nemînin bi kerb û kînê û evê ser reqiyê. Belê ez ê bikeme pirsarek. Armanc bo me nayên mixabin. Kak Şêrzad, li serdemî mirnişînekanî zorbê mirnişînekanî Kurd kêşeyan li gelektir hebû, eşîretekanî Kurd kêşeyan li gelektir bû, li yektir yek hojrawe. Ehzabekanî Kurd li her çar parçeyê Kurdistan înşîqaq bûne, şer yektiryan kirduwe ta êsta şore. Ewanê serkêşî Kurdayetiyan kirduwe ta êsta. Bû em em eqliyete ta êsta zîndû e. Eme bû çi egerê tewe? Eger seyrî kê emro mamoste hêja Îsmaîl Bêşikçî ke qisey kird, و لە دۆستانی تکەش هەتا مامۆستا یڵدرم و کاک دۆستەکانی تر خۆی فاکتەری دەرەکی بە تایبەتی ئێمە نیگای ئیسماعیل بێشکچیە کە ئێمەی کورد لە باری مێژوویەوە غەدرمان لێکراوە لە ئاستی جیهانی واتە غەدرێکی ئینتەرناسیۆنالە وەک بگوتیان لە دوای حربی جەنگی جیهانی یەکەم دوایی دووەم. کورد هەو هەوڵەشی داوە، دەکرێ بڵێم ناوی لێنێم عەریزە وەکو سکاڵانامە، وەکو داوا لە ئیحسان پاشا، شێ مەحموود تا ئێستاش، هەتا ئاخیر جارنامەی 2010 کە سەرۆکەکانی کورد دەینێرن بۆ جۆن بەیکەر، ئەڵێن ئێمە شەڕەکەین، ئێمە سەداممان ڕووخاند، بەڵام من ئەگەڕێمەوە ئەگەر مەجالم بەی یەک شت، بە ڕای من فاکتەری ناوەکی ئێمە عەقڵی شوانکارەییمان هەیە. عەقڵی شوانکارە یانی چی؟ پاوانخوازی. یەعنی داگیرکردن. بە قەناعەتی من ئەگەر دەتەوێ هێشتا بادینان و سۆران یا با بڵێین بەینی زۆنی سەوز و زەرد هێشتا دێگەڵەیە. بەلای منەوە یەکێتی و پارتی لە 63 ەوە کە تەقە لە یەکترەکەن تا ئێستا ئاش نەبوونەتەوە درۆیەکی زۆر گەورەیە و پەیمانی ستراتیژیش 100% جێگای گومانی منە بەڵکۆی تۆ لێ ترسەی جۆرێک هەموومان ڕێککەوتوین لەسەرێک کە ئەم وڵاتە بەس بە حزبەکانی شۆڵە گەندەڵە تۆ لە وڵاتێکیت کەواتە هەر کەسە دەوێ خانەی خۆی، ماڵی خۆی یا زۆنی خۆی جیاکاتەوە، واتە ئەمە عەقڵی شوانکارییە. واتە دوو فاکتەر هەیە، یەکیان دادگایی خۆمان نەکەین، تا ئێستا ئێمە دڵداری لەگەڵ خۆمان نەکەین. تەسەوەرمە زۆر ئەم ئەم دوو ڕۆژەش من ئەوەم بینی زۆر جار ئێمە نۆستالجیامان هەیە بۆ ڕابردوو. کەواتە کەواتە ئەمە یەک شت مەلا ئەگەر تۆ سەیرێکی ئێمە هەر سروودمان هەیە لە دوای هاتنی داعش چەند لێکۆڵینەوەی گەورەت بینیوە تۆ؟ چەند شیکاریت بینیوە بۆ ئەو شکەستەی کە ئێمە دیمان؟ ئێستاش سرود دەڵێین. سرود چییە؟ هیچ ناکات سرود. ئەی ڕەقیبیشی بۆ بڵێ. ئەبێت تۆ ناوەرۆکەکی زیندووی تازە، دیدگای تازەت هەبێ بۆ ئەی ڕەقیب. ئەمە لەسەر چ بنەمای دروست ئەبێ؟ بێگومان گاریباڵدی چییەکە؟ سرودێک دێنێ لەگە ئاڵایەک، زبانی یەکگرتووی ئیتالیا کە 20% میللەتەکە قسەی کردووە، ئێمە تا ئێستا گاڵتەمان بەوەی دێ زمانی ستانداردی کوردی دروست کەین. ئێستا دەبوایە تۆ پەروەردە کرێی کە هەموومان لەسەر زمانێکی ستاندار قسەم لەسەرەوە نییە بادینیە هەورامیە کوردستان کوردی باک بڵین کرمانجی ژوور و کرمانجی ناوەڕاست بەڵام گاریباڵدی وا ئەکا کە یەکێتی ئەڵمانیا ئەڵمانیاش کە یەک ئەگرێ دیسانەوە زمانی ستاندار دێتە پێشێ سین کە زمانی پەکین کە 15% قسەی پێکرێ کەواتە دەتوانین بڵێن ڕاستە بەڵام نە سرود قیمەتی دەبێ نە نە ئاڵا و نە هیچ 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 دروشمەک ئەگەر بێت و تۆ ئیش نەکردووە من لە پەروەردەیش کەم نەوەی تازەمان لەسەر ئەو ئەخلاقە گۆش نەکردووە. بەڵێ مامۆستا من دێمە لای تۆ بەلێ بەرێز یڵدرم گەلێک جاران تێگوتن کو ji ber ku kurdan di demê xwe de feylesûfek nebûye ku felsefeyekî ji bo netewa kurdanî di çarçoveyê vê felsefê kurd xwe bi rêkxistin bike Kurd xwedan îrade be ça li Ewropa hebûye, li welatên Rojhelat jî ev yekê hebûye. Ev e sedemeke ku Kurd heya niha mendehûş û û evîndarê felsefên welatên cuda cuda be bînet welatê xwe de û bi awayekî xerîb nizane çawa kar ser bike heta geşke vî derî. Na yanî ez bi xwe di wê fikrê de nînim, ez di wê qenaetê de nînim. Mesela şoreşa Fransayê di 1789 de pêk hat. Lê feylesûfekî, mitefekirekî mîna Ehmedê Xanî sed sal beriya şoreşa Fransayê ev fikr û ramanên neteweyî û ev felsefe û ev ramanê hûr û kûr ji bo Kurdan wek nexşerêyekî derxist pêşiya Kurdan. Û di pey Ehmedê Xanî re jî dîsa em bêjin zana û mezinên din heta bigihîje Hacî Qadirê Koyî heta bigihîje ê din. Di vî warî de Kurd mehrûm nînin, bêpar nînin ji felsefezanan û ji aliman û ji ramyaran. Li gorî min ji bilî yeknebûna Kurdan, Kurd bûne qurbanî niyetên xwe yên baş. Wek mînak tu bibêjî çi? Wek mînakeke berbiçav dema ku piştî hevpeymaniya em bêjin Sykes-Picotê ku Sykes-Picotê ku Fransa hat Rojavayê Kurdistanê dagir kir û li wê derê hinek micadele û em bêjin tekoşîn li hemberî Fransayê hat dayîn. Tekoşîna herî sereke û herî mezin Ereban li hemberî Fransiyan nekir, Kurdan li hemberî Fransiyan kir. Fransiyan, hêzên Fransiyan ji Kurdan re got ku di serî van Kurdan de jî eşîra Beraziyan dihatin li devdorê Kobanê ev eşîra Kurdan bêtir bi hêz e û li wir niştecî ye. Mamoste bi şekî dîrokî em dixwazîn di niha de behs kên. Bêguman yanî niha jî wisa ye. Ez ê bînim ser roja me. Ji ber ku demê me jî hindik e. Ez ê bînim ser roja me. Yanî dewleta Fransayê ji Kurdan re got ku hûn midaxele nekin em ê Devdora herêma Kobanî wek Kurdistaneke xweser em ê ji we re bibexşînin lê Kurdan got em dev ji erebên birayê xwe ber nadin û em dewleta Kurdî jî em xweseriya Kurdî jî dikin bi qurbanî biratiya Û erebên birayên Kurdan jî heye niha axa Kurdan dagîr kiriye Enfal û. Îro jî îro jî hên ew niyeta qenc û başa Kurdan dewam dike lê Ev dewletên ku îro dagir kirine Kurdistan bersiva vê niyeta baş Belê. nadin. Belê kewata Kak Şêrzad. Kurd bû wekû Kak Yildirim ewende xoşbor, ewende gelêkî muteatif bû. Bû nimûne li gel Ereb. Birwa dekem fakterî ayînî zor giring e. Belam Kurd neteweyek e, zimanekî ye, welatekî cî ye. Rast e. Meselen to bas lewe akey giriftî serekî ewe nîye ke خۆش نازانم ئێمە ئەبێ سایکۆلۆژیەن ئەمە ڕاست نییە زۆر بڵێم مەسەلە خۆش باوەڕێ بەڵکو فەرهەنگەکی زاڵی تورک عەرەب عەجەم بە تایبەتێک ئەمە بگەڕینەوە داگیرکردنی عەرەب لە شەڕی قادسیە تا ئێستا 1400 ساڵە لێرە کەلتورەکەی تۆ داگیر کردووە و تۆ زانی لە تورکیا زمانی کوردی قەدەغە بووە واتە هاوسۆزێکە بە تەنیا نوێ داگیرکاریە کەلتورێکی داگیرکاریە هەمووشیان فاکتەری دینیان بەکارهێناوە با بزانی مەسەلەن ئێمە گوایە ئێمە شەڕی ئەرمەنیشمان کردووە سواری حەمیدیە چییە و هەروە لە کوردستانی عێراقیش هەمان شت خۆ شێخ مەحمود هەوڵی داوە بەڵام من باسم کرد سەرەتا گوتم ئێمە دەرکراوی مێژووین لەس ئاستی ئینتەرناسیۆنال یان لەس ئاستی جیهانی غەدرێک لێکراوە بۆ من کێشەکە ئەوەیە کە تۆ من باس لە خۆشباوەڕی ناکەم چونکە من نازانم خۆشباوەڕیانی چی بەس ئەکرێ ئێمە تا ئێستاش سیاسەت دەزانین؟ نا. من تا ئێستاش ئەم سەرکردانەی کورد هیچیان لای من سیاسی نین. خۆشباوەری لەوەیە کە زۆر جار. ئاگا ویستم ئەوە ئەوە جواب بگرە. ئەمانە سیاسی نین. هەرگیز ئوستاز من نە حزب لە ڕۆژهەڵات هەیە نە سیاسەتیش لە ڕۆژهەڵات کەواتە هەیە. ئەگەر ئێمە بین لەسەر فاکتەرێکی تری گرنگی چونیەتی دروستکردنی بیری نەتەوەی هزری نەتەوەی ئەویش پرۆسەی پەروەردەکردن و فێرکردن و پێگەیاندنینەوەیە. لە کوردستانە لە ئێستادا کوردستانی باشوور ئەگەر ئەمە بڵێن کە حکوومەتی خۆی هەیە وەزارەتی پەروەردە هەیە ئیش لەسەر ئەمە کراوە؟ من بە بێ شەرم پێ دەڵێم هێشتا قۆناغی بەعسیزممان ڕەت نەکردووە و بە چ ڕوویەکەوە؟ پرۆگرا چۆن؟ ئا لەبەرئەوەی بۆ نموونە ستەم هەیە تا ئێستا و لەتبوون هەیە سەیری کە ئێستا ئەم حزبانە هەر ئێستا کە من و تۆ قسە ئەکەین هەمووی ناکۆکە بە یەک گەندەڵی هەیە و تاڵانکردنی سەروەت و سامان هەیە تۆ دەزانی ئەم دوو حزبە تاڵانی نەوت دەکەن دە سە پانزە ساڵە بە تەنکەر نەوت دەڕوا کەس نازانێت چێ بۆ چێ ئەچێتە ژیرفانی بنەماڵەکان ئەچێتە سەرکردەکان ئەچێتە مەکتەبی سیاسی و شەڕ لەسەر پارە و نەوت شەڕ نییە لەسەر کورد شەڕ نییە لەسەر ئیسلاحی پەروەردە پەروەردەی کوردستان دەبوایە بە ڕادیکالی بگۆڕابایە بەڵکو سەرکردەکان بێهۆش و گۆشن ئەوەی وەزیرە تەکنۆکڕات نییە هیچی لێ نازانێ ئەیهێنێ بۆیە ئەو خەونەی کە تۆ دەیبینی بەوەی هزری نەتەوایەتی، من تا ئێستا بە ڕاستی لێت ناشارمەوە تۆرانێکی زۆر سەیر هەیە و تەڵاقێک هەیە لە بەینی نەوەی تازە و لە بەینی خۆشت لە من باش دەزانی چونکە گەنجی بۆیە من گومانم لەوە نییە کە من ناڵێم پێم وتی هەستی نەتەوایەتی لای هەموو کوردێک هەیە بەس تۆ نەتتوانی لە ڕێی پەروەردە بیگەینیتە هۆشیاری هۆشیاری چییە؟ گومان کردن ئەتۆ 1400 ساڵە عەرەب بە ناوی ئیسلامەوە ئێرە داگیر کردووە هیچ خوێندنەوەکی جدیمان نییە بۆ ئەوە تا ئێستا بەڵێ. بە پۆزەتیڤ و بە نێگەتیڤ. بەڵێ بەڵێ کاک حەسەن مەسەلا پرۆسە پەروەردەکردنێ و دروستکردنە تاکێکنیک و ئیرادەیەکە بەهێز هەبێ وەکێ سەرنجێن کاک شێرزاد بەڵێ سەرنجاتە سەر vê yekê. ئەگەر ئەم برێ خۆ بدینێ کاک ڕێز بۆ دیتنێت کاک شێرزادی منێت هەین لێ ئەگەر تو ئیرۆکە بەرێ خۆ بدێ گەنجێ کورد ئەو زمانê عەرەبیê berê zar li ser me hema ew rewşenbîriya erebî ku Kurdistan bi êk carê dagîr kirbî îroka ew nemaye. Îroka gencê Kurd gazindeya heyş xelkê dewrober ku. Êdî neşên bi erebî baxivin û em şanaziyê dikin ku îroke gencê me hemî bi kurdiyeka resen, paqij diaxivin. Ev ev perwerdê tesîreka mezin ya lê kirî. Me kêmasiyê teyên di vê alî de. Lê kak Şerza behsên dikir ku di niha de li Herêma Kurdistan ew sîraa ehzabên siyasî tête kirin, sîraeke ne tendurist e di heman kat de monopolkirina her tiştekê û bikaranîna her tiştekê bo berjewendiya berteska hezbî bi taybetî prosesa perwerdê, prosesa heta behsê roşenbîriya jî bikin. Yanî roşenbîr jî tê gotin vir li wir bûne demrastê hind ehzaban û hind arasteyên yên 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 cuda cuda. Keko, rewşenbîr hêza hizriya miletê xwe ne û herdem Kurdistanê karî ne vê bikin? Herdem ê girtî bîne û belkî kak Şêrzadê baş bizanê tê li demê şerê navxweyî tenê êketiya nivîserên Kurd ma Nebî Ducîn û Vîsteval Dîdar li Dihokê tatin kirin, hevalên me ji Silêmaniyê tatin daxwazkirin ji Kerkûkê Dîdar bû çend keseka? Ne bû çend keseka, bû 200 kese, 300 kese bû bû texa rewşenbîr bi giştî. Lê te milyona kes heye. Ev karî ne ev ev Ez ê behsê behsê ez ê behsê texa rewşenbîr bo birayê xwe dikim. Her wisa li Silêmaniyê dîdar kombûn çêdibîn nivîser çûn wê dirê û em wek nivîserên Kurd dijî ewî şerê navxweyî rawestayîn û ev e serferaziyeke bo yeketiya nivîsera bû texa rewşenbîr. Hindek bi jimareyeke gelek kêm belkî hebîn herêk aliyê hindek hizrên partiyatiya bertengê digirtin ew jî hebî lê bi hera pitir digel hindê bîn ku berjewendiya giştî ya Kurdistanê li vî demî bêt parastin. Belê. Belê birêz Yildirim, di niha de li Kurdistanê em pêş hatine bi taybetî ev guhertinên dramatîkî ku li Rojhilata Navîn çêdibin, Kurd dîsan fakterekî bihêz e. Li erdê şer dike, şerê DAIŞ zor bihêz dike. Li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê bêguman li Bakur rewşekî din heye, li Rojhilat jî rewşekî din heye. Hind hizbên Kurdan hene, ev hizbe çi berpirsekê van hizban heye, du zimana nezanî, çend kitêb nexwendbin, gelek navendên akademiyên Kurdan hene. Gelo di vî serdemî de ev e fiilen şiyan e berjewendiyên Kurdan di çarçoveyê van guhertinan de biparêzin? Yanî ji wan her du mêvanê me yên hêja jî behs kirin. Îro yek ji pirsgirêkên me yên neteweyî ev e ku hên em di asteke bilind de rûşenbêriyê de nînin. Belê wezaretê me yên perwerdeyê em jî li Başûr henin, zanîngeh henin, li Bakur jî pirtûkxane hene, rewşenbîr hene lê mixabin Asta giştiya civakê hê negihîştiye radeyekê ku rêjeyekê ku em karibin bi wê rêjeyê pirsgirêkên xwe yên navxweyî çareser bikin û em bi wan rêjeya em karibin bi hêzên navnetewî re bi hêzên derve re jî danûstandina bikin û em xwe bi wan bidin qebûlkirin. Îro li Başûr mesela ez li bû di sê roje ez li gelek pirtûkxaneya digerim. Lêkolînên pir hêja hatine kirin, pirtûkên pir hêja hatine nivîsîn lê min pirsyar kir min got gelo rêjeya xwendinê bi çi hawayî ye? Hûn van pirtûkên ku hatine nivîsîn û amadekirin hûn difiroşin, tên kirîn ya ne? Mixabin yanî bersiva ku dan min li Başûr ast û rêjeya xwendinê pir pir zêde daketiye. Ha ez çima a Başûr dibêjim Bakur nabêjim lewra Bakur ji destpêkê heta niha mixabin şert û mercên pir xirab da derbas bûn. Ango zimanê kurdî nehat qebûlkirin. Ev 90 sal e ji îlankirina Komara Cumhuriyê Komara Tirkiyê heta niha çawa ku nasnameya kurdî nehatiye naskirin zimanê kurdî jî nehat naskirin. Lê Başûr ne di vê rewşê de bû. Başûr Tê bîra min hên şerên ku bi Be'siyan re dihat kirin bi Seddam û beriya Seddam re, ji alîkî de pêşmergeyan bi Be'siyan re şer dikin, ji alîkî din li Bexdayê pirtûkên kurdî dihatin çapkirin û Cegerxwîn bi xwe wekî em bêjin helbest wekî helbestvanekî me yê neteweyî li Bexdayê li zanîngeha Bexdayê ya fermî ya ya hikûmetê ya dewletê dersên kurdî dida. Çapxane û pirtûk jî evî jî yekî ji binameyên giringên bihêzkirina zaneteweyî ne lê pirseke din hene li başûrê Kurdistanê Rewşeke dî hatiye pêş. Li vir daxwaza dewletê dikin, daxwaz dikin êdî hemû ew faktên esasiyên welat dewletê me hene, em dixwazin dewletekê çêbikin. Lê gelek arastên din hene, dibêjin yên Kurdan hene, dibêjin dewlet netewe bîrokeyekê bi ser ve çûye, yanî boçûnên cuda hene li ser vê yekê. Gelo li Başûrê Kurdistanê kîjan dewlet bê dirustkirin, bi çi nav û nîşanî? Yanî îro bi rastî jî di dilê her Kurdekî niştimanperwer de, Damezrandina Kurdistaneke serbixwe. derbas dibe. Îro çawa ku ji tirkan re, ji ereban re, ji farisan û ji neteweyên din re, ji miletên din re damezrandina dewletên xwe wekî şîrê diya wan li wan helal e, her wiha li kurdan jî ev maf helal e. Lê şert û mercên ku kurd tê re derbas dibin, şert û mercên ku îro hem wek şert û mercên navxweyî em dikarin bi nav bikin hem jî şert û mercên derekî yê ku îro hêzên derve Dewletên mîna Amerîka û Rûsyayê û mîna dewletên Ewropa nêrînên vana li vê meseleyê bi çi awayî nin, mixabin ev jî lazim e em bigirin ber bi çav. Ez dibêjim mixabin lewra îro bê wan jî Kurd êdî nikarin gavên ku dixwazin biavêjin, nikarin wan gavan biavêjin. Lê ez ne di vê fikrê de me ku êdî Dema damezrandina dewleteke serbixwe ya Kurdî derbas bûye, êdî ev maf ne hewce ye em nîqaş bikin, hewce nake ku em vê meseleyê bînin rojevê, naxêr. Yanî belê belkî şert û mercên îro ne misaîd bin, ne guncav bin, wekî bedîleke din çi federalîzm dibe, çi xweserî dibe, belkî bi vana destpêk wekî destpêk bi vana em bi dest pê bikin, Lê divê em xwe bi vana bi sînor nekin, sibe disbe gava rewşa me guherî, şert û merc guherîn, em dikarin vê bedîla xwe bi bedîleke din jî binirxînin. Belê kak Hesen yekek yekê din ji pirsên giring di niha de rolê çapemeniyê, rolê ragihandinê ye ku heta ji berî ya perwerdê jî. Ji ber ku heta zaro nebine şeş sal an çand sal nikarin biçin. Bes zarok salekê du sal pîçek fam bike televizyonê dibîne, çapemeniyê dibîne. Gelo rolê ragihandinê çi ye ji tewiyekirina gel, ji belavkirina hezra netewî li ser binemayeke tendurist? Belê, rolê medyayê bi rengekî giştî gelekî pêtivî û karîger e li ser mirovî, bi taybet ser gencên Kurd, zarokên Kurd û ta radeyeka baş medya Kurdî ya şiyayî xizmeta ziman û edeb û rewşenbîriya Kurdî bikit. Lê mixabin, mixabin Gelek caran mîdya kurdî jî ya bî egerekê serekî ku tund û tîjiyê di navbeyna partiyên kurdî de belav bikit layîngiriyeke. Heta bi tu dibêjî ev çapemeniyê jî zorbaya van aliyên kurdî bûye? Ne ne ez tenê bo kenalên ragihandinê ez dibêjim gelek cara her her kenalek tebeniya dîtina partiya xwe kiriye û Ê ku du wek teşhîr behsê ê ku du kirine zerarek gihandine qaziya Kurdî bi rengekî giştî. Lê nisbetî çapemeniyê li Kurdistanê wek Kak Qedrî jî got bi rengekî berfireh pertûk çap bîne, dam û dezgehên çap û weşanê li Kurdistanê ava bîne, xizmeteka baş ya kirîn lê hêj pêtivî ye. Me divêt ez xaleka biçîk îro ku em ê di şerekê dijwar de dijî hêza tîrora DAIŞ'ê şerê hizrî jî gele pêtivî ye û evî şerî kî dikin hunermend, nivîser, rojnamevan pê re dibin. Lê mixabin ev meydana rewşenbîrî îro ke ji alê harîkariya darayî û budcê bi rengekî êkcar hatiye kêmkirin, hatiye birîn, nemaye û ev e zerarê li hemî civakî dike. Çunkî rewşenbîr pêtir kar dikin li ser babetê hizra netewî û belavkirina wê. Belê kak Şêrzad li Kurdistana Li êsta de jimarekî zor dezgehê ragihandin heye, bi deyan kenalê asmanî heye. Belam zorbey kenala asmanîyekan kenalê hizbî ne. Em kenalana zor car birayê kin, zor bi zimanekî can qisa li gelek tire kin, şar'îş du ebê te. La pireka zor tund ebin beramberek tir, şar'îş ew rojê. Rolê ragihandin li Kurdistana çi ye bo firawankirdinî hizrî neteweyî, bihêzkirdinî hizrî neteweyî? Bêguman kêşeke lewedaya ke to حزبێک کە ئەندامی ئێستا تۆ لە لە بڵێن لە قەناتێک کار لە کەناڵێک کار دەکەی ئەگەر بێت پارتیە یەکێتی ئای گۆڕانە وەختێک تەنگژە دەبێ تۆ دۆستی کاتێک بەس کە تەنگژەی سیاسیە بێ بەتحاڵی بوونێکی منەی ژێرمە بۆ نەبوونی دیالۆگ لە بینی ئێمە نە لە ماڵ نە لە مەکتب نە لە ژیانی چۆن ئەتوانی بڵێ ئەم خانە لە مزگەوت مەلا قسە ئەکا و عالەمە چێ دەرێ بەبێ دیالۆگ هەمووی مەنەلۆگە یا هەمووی خۆدواندنە بە هیچ شێوەیەک لە ناو ئێمە ئەوە قەناعەتی بنەبڕی منە کە بە هیچ شێوەیەک دیالۆگ و گفتوگۆ نییە لە بەینی کەسەکان کە تۆ وا پەروەردە بووی لە ماڵێ. لە مەکتەبیش مامۆستا قسان دەکا ئەو فێرخوازێکی دەماخسزە بە حیسابی خەڵکی خۆتزانی قوتابی واتێ ئەمانە زیرەکەکانن ئەمانەش تەمبەڵەکانن شتی وا لە عالەما نەماوە لە دنیا کەواتە کە تۆ بواری نە لە ماڵێ نە لە مەکتەبێ نە لە مزگەوت چۆن دەتەوێ حیزب عاقڵتر بێ لەوە و ئەگەر بێت و ڕابوونێک کرانەوەیەک وەک لە ڕۆژاوا مەسەلەن نمونە دەمێ لە ڕۆژاوا دوو جەنگی ماڵ وێرانکەر هەبوو سەدەی 20 لە سەدەی بیستا چۆن چای دەکەن دوای مافی مرۆڤ پیا دەبێ و نەتەوە یەکگرتووەکان پیا بێ لە هەر لەبەرەوەی خوێن باران بوو ئەوروپا شەڕی شەڕی دینی ئەوە هەلێ گەڕێ لەو هەموو فلتەرانەی کە زمای ڕیفۆرمیان کرد یعنی پەروەردەی ڕۆژاوا بەوە ئێستا شەڕەکە ئاشتی خواز بێت جەنگێکی کە نەبێتەوە کە بەشەرەکان فێری دیالۆگ بەڵام لە کوردستانیش زۆر هەوڵ داوە سیستەمی ئەوروپی سیستەمی سویدی بریتانیا یەک دنیا باسی یەک ئەمە دنیا درۆیەکی پرۆژەی گەورەیە. ترکێک کە بێنە کوردستان سیستەمی پەروەردە گۆرانکاری بەسەر بێنن ئێرەش هەوڵێک هەبووە بۆ هەبووە بەس شەکلی بوو نەبوو بە جدی بۆ فعلی نەبووە کی سەبەب بووە من بۆ ئیرادەیەک شتێکت پێ نەبووە ئەڵێم ڕەنگە بڕوا نەکەی هیچ وەزیرێک ڕێز لە ڕێز لە وەزیرەکەی پاش خۆی ناگرێ ئەمە بوو. من وە من بە چاوی خۆم وەزیرم بیتووە وەزیرەکەی تر هاتووە حەقیبەی وەزاری جەنتای وەزاری نەگەوە نەیکردۆتەوە بەڵکو فڕێی داوە واتا کە تۆ وەزیری من دێم دوای تۆ ئەبێ ڕێز لە پرۆژەکانی تۆ بگرم من لە کابینەی پێنج و شەش و حەوت لە ناو وەزارەت بووم ئەسڵەن هیچ ڕێزێکیان نییە بۆ یەکتری باشتر لە من دەزانی وەزیرەکان کە لە پەروەردە دەگۆڕان چایەچەکانیان ئەگۆڕی دەرگاوانەکانیان ئەگۆڕی سکرتێرەکانیان ئەی سیستەم حزب شتێکت بڵێم بە کورتی پەتی حزب ئەزانی ئاوساوە یعنی هەموو ئەم نەتەوە نییە شتێک نییە ناوی نەتەوە بێ لێرە حزبە و ئاوسێ و ئاوسێ وەکو وەکو ئەوەی کە ئەها یەکێک نەخۆشەکەیە ئیتر هەموو ژیانی ئەبێ ئەبێ بە دوومەڵ حزب کەلاچێکە لای من حزب کەلاچێکە لە کوردستان یعنی بەڕاستی حەقی ئەوەیە بنێژرێ وە شتێک نییە لە لای من ناوی ناسیۆنالیستی کوردی بێ حەسەن زیرەک وای لە من کرد کورد بم مەسەری خالقی ماملێ جزیری ئەوە بڵێن محەممەدی عارفی بەڵێ بەڵێ برێز یڵدرم ئەگەر تە ژاخفتنên کاک شێرزاد فام کiribe gelo ew dibêje li vir hizb monopola her tiştekê kiriye lê ev hizbe jî li ser esasê pêtir tefr dirustbûna tefreqê pêtir ciyawaziya civakî pêtir têkdana yeketiya civakî kar kiriye serinca te ser vê yekê. Yanî Ji bo hizbên başûr ji bo wezîr ji bo wezîr û wezaretên başûr ji xwe ême hin desthilatdariyekî tune ye mixabin wezîrê me jî tune wezareta wezaretên me jî tune ne. Lê ev qaydeyekî giştî ye ku dema ku yek tê ser kar Di cihê ku em bêjin qedr û rêz bigire ji yê bere xwe re, kêmayiyê wî temam bike, alîkariyê ji wî bixwaze hev û dû temam bikin. Mixabin di nuqteya hev rexnekirinê de, di nuqteya hev pûçkirinê de di vî warî de hinek mirov dikare ku yanî Kek Şêrzad Mafdar e yanî ez jî di vê nuqteyê de maf Ji ber ku Kek Şerzad got û zor serinc ser hindê ne ku hizban li astê giştiyê parçeyên Kurdistanê monopola her tiştekî kiriye, her tiştê bi destê hizbê ye, her îazek li ser kirdên hizbê tê de dan, şare jî wisa diazire, dilive. Di nav de behsê pirsa dirustbûna yeketiya neteweyî, stratîca neteweyî, nexşerêgeyekê neteweyî, ecindayekê neteweyî gelek caran aliyên siyasî li hev civin ev e nayête kirin. Gelo eger bi vî awayî berdewam be hizra netewî, yeketiya netewî di beriv kî ve çi? Yanî îro şert û mercên ku dinya tê re derbas dibe li gorî qenaeta xwe ez dibêjim çiqas kêmayiyê me hebin jî çiqas em di nava xwe de hinek pirsgirêka bijîn jî rojên pêşiya me salên pêşiya me Mizgîn ji bo Kurdan ez dikarim bidim ku di Rojhilata Navîn de jî û li hemberî dewletên dinyayê jî ji bilî Kurdan bedîleke watedar ku di Rojhilata Navîn de ji Emrîka re jî ji Rûsya re jî ji Ewropayê re jî bedîleke ku cihê Kurdan bigire nîne. Îro Lê Kurd Kurd xwe amade kirine tu ev ev evê elinda tu dibêjî li ser çi binema tu dibêjî. Eger ku girêdayê bi hêza Kurdan û bi yekîtiya Kurdan tenê bimîne ev şewt û merc ne di cihê xwe de ne hên ev şewt û merc amade nînin. Lê ez dibêjim bi alîkariya hem hêzên me yên neteweyî yên nava. Kurdistanê bi xwe, hem jî hêzên demokratîk ên derve, hem jî dewletên mezin ên derve bi hev re ew ê danûstandinekî bikin, ew ê danûstandinekî çêbibe û Kurd jî ew ê bigihîjin mafê xwe. Ez ewqas bedbîn nînim, lewra li Rojhilata Navîn îro ne dewletên Ereb, ne Tirkiye, ne Tehran û ne ciyê din, ne DAIŞ û ne ne jî hêzên din vê valahiyê nikarin tije bikin û bo hêzên dinyayê jî nebedîl in. Ez hinek bi xweşî û başî ez li paşerojê dinêrim. Belê Kak Hesen, di niha de tê gotin ku Kurd Dabeşbûna navçeyî, dabeşbûna şêwezarî heye, dabeşbûna eşîreta heye, dabeşbûna heta hizban jî nekarîne hîç hizbeke Kurdistanê bîte hizbên seranserî. Herêk hizbeke li deverekê bi quwet e neşêt li deverê dî bi tu awayekê bi hêz be bi quwet be. Gelo çi bihête kirin wesa Kurd bihête nîşandan ku Kurdan zimanekê hevbeş, xakekê hevbeş, çarenivîsekê hevbeş li ser astê giştî heye. Çawa ev tewîye bihête dirûstkirin? Xala êkê û ya serekî em êk rêziya xwe biparêzîn. Yanî wek Kurd nisbetî zimanî gelek siruştî ye. Îro ke li Kurdistanê çend zaravê heyn herêk mil bi milê yê dîtir birêve biçin bê çû tengeje û bê çû êk qulseriyekê bisapînit. Xala ji hemê muhîmtir ew e em Kurd taybet siyasiyên me rêzê li êkûdu bigirin, rêzê li miletê xwe bigirin, destê êkûdu bigirin. Çimkî ev guherînên îro li Rojhilata Navîn çêdibin heker me Kurda neşiye em bi xwe tiştekî jê feyde bikîn îhtîmala heta 200 salê dîtir em neşên ser pêt xwe rawestîn. Belê. Belê kewata Kak Şerzad ew gorankariyane li navçeke rûdan wek gotim dabeşbûnî Kurd li ser ehzabekanê li ser navçekan û li ser şêwezarekan û ta dwayî. Aya amadekariyekî heye ke ke Kurd bitwane îstîfade lew hemû gorankariya bike? Eger ne çî bikirê? Ke ray giştî amade bikirê bo gorankarî wa? Ray giştî ew e îradeyê divê. Basî Em îrade çon dirust e? Bê îla hizb dirust ke. Zor baş e. خۆی نەتەوایەتی شتێک نییە لە جەوهەر لەگەڵ تۆیا لە دایک بێ. مەسە هەیە لەگە ناو گورگا ئەیدۆزنەوە وەکو گورگ. یعنی مناڵ هەیە لە ناو گورگا بۆ حەو ساڵ گورگ بەخێوی کردو یا ورز یا هەر بزە چەند نمونەیەکی لە دنیادا هەیە. هەر لەسە وەکو گورگ ئەخوا لەسەر چوار پەل ئەڕوا وەکو من و تۆشە. کەواتە شتێک نییە ناوی جەوهەری ئینسان بێ لە ناسنامە، حەتا نەتەوەگەری، حەتا مەزهەب، هەر شتێک بڵێ بەشێک نییە لە لە وجودی تۆ، بەڵکو دروست دەکرێ، یەعنی لە پرۆسەی بەردەوامی کارکردندا دەبێ. بە دیدی من مەکتەب یەک لەو شوێنانەیە کە لە هەموو دنیادا ئەو ڕۆحە قەومییە نا بە مانای شۆڤینی، بەڵکو مرۆڤدۆستیی تیایە، واتە خاکپەرستی تیایە، مەسەلەن پەروەردە مۆڕاڵی تیایە، ئەخلاق. تازە باسی ئەوەم کرد دیالۆگ. کەواتە تۆ شارەزایەکی پەروەردەی، قەت جار تۆ سەرنجت داوە بە بەرپرسان کە دەبێ سیستەمی پەروەردەی بەم شێوەیە بێ تاک بەم لەسەر ئەم بنەمایە پەروەردە بکرێ؟ من حەزەکەم بزانی وەزیرەکان تەکنۆقرات نین، حزب دایدەنێ لەبەرەی کوڕی باشە، باوکی لە شەڕی پێت وایە لەناو ئەم موجتەمعە لە کەسی ڕووباری تەکنۆقرات باوکی هەیە لە بتوانێ ڕووباری ئەم کارە ئاراس بەڕێوە ببات؟ پەڕیبێتەوە ئەیکەن بە وەزیر. نازانم ئەو باوکی نازانم سەر بە حزبێک بووبێ با بڵێین لە جیلی یەکەم. ئەوەی پێشەنگەکانی کاروانی کوردایەتی مانعی نییە بیکەن بە وەزیر. وەکو چۆن مناڵێک مەسەلەن بۆ نمونە زەلام ئەچێت بۆ کۆلێژی طب و هەندەسە لە بەرەی باوکی شەهیدە واتە حتا حتا من شتێکی بڵێم حزب چۆتە ناو هەموو کایە کۆمەڵایەتیەکان. ئەگەر ئێمە و باسی داگیری ئاراستەیەکی کردووە. تر بکەین بەڵێ. ئاراستەیەکی تر بکەین ئەو ئاراستەش ڕۆلی مامۆستای ئاینی لەناو موجتەماع بۆ نمونە لە کوردستانە هەموو هەفتەیەک لە باشووری کوردستان زیاتر لە ملیونێک خەلک ڕوو لە مزگەوتەکان نەکەن بەرپرسێکی حزبی بێت ڕیکلامیش بکا پارەیەکی زۆریش سەرف بکا چەند هەزار کەسێ بۆی کۆ ناکرێتەوە ڕوو لێ ئەمانە چیە لە تەوعیە کردنی بڕوا کۆمەڵگا؟ دەکەم ئیسلامی سیاسی لەو سەد ساڵە دنیای کاول کرد بە کوردیشەوە لەبەرئەوەی ئایدۆلۆژیایەکە دۆگمایە بنبەستە و خۆ خۆ بەزلزانە و خۆ بە پیرۆز دەکا. مەبەستی ئیسلامی سیاسیە. بێگومان بەلەوە. ڕۆژهەڵات بەرەو تاریکیی زۆر سەیرە ڕوا حەزەکەم بزانی لە دوای ئەوەی لە ئیخوان المسلمین دروست دەبێت لە میسر تا ئێستا تا ئێستا تۆ لە کوێی ئەم دنیایە یەکێ تەقە ئەکا و خۆی ئەتەقێنێتەوە دەکرێ هەموو موسڵمانێک fundamentalist نەبێ ئوسوڵی نەبێ دەکرێ تیرۆرست نەبێ بەس چی ئەمڕۆ خەڵک ئەکوژێ و تەقە ئەکا و شمشێری بەدەستە جگە لەوەی کە بە ناوی خودا و موسڵمانیەتی ئەکا ئیسلامەک ئیسلامی سەلەفی لە کوردستان. هەر بۆ نموونە پارتییە یەکێتییە بەخێویان دەکەن لە بەیانی تەلەفزیۆنی ئامۆژگاری بەس سوکایەتی بە ژن ئەکا. پرسیاری ئەخلاقی من ئەوەیە تۆ دا ئەزانی نەتەوە چۆن دروست دەبێ؟ دایکەکی ئازاد دروست نەکەی نەتەوە دروست نابێ. وەکو ئێریک فرۆم ئەڵێ دایکێک زەلیل بوو یەک نەتەوە زەلیل ئەبێ. بەشێک لەو مەلایانە لە بەیانی تا ئێوارە سوکایەتی بە ژن ئەکەن. باشە کەواتە بەڕەلاخانەیە ئەمە. کەواتە بەرێز یڵدرم چ بهێتە کرن وەکێ کاک شێرزاد دبێژە تاکی کورد تاکی کورد بە ئاوایەکی زۆر بهێز bi zanist û marîfeke zor bihêz serdemiyane bihête perwerdekirin ji ber ku wextê ew mezin dibe ew dizane erk û mafên wî çi ne. Hizbê biguhir be her tiştekê biguhir be. Belê di vir de ez dixwazim tiştekê din bibêjim hem wekî bersiva pirsa ve hem jî wekî temamkirina fikra Kek Şerzad. Niha di me nêrîna olî û îslamî de hinek şaşîtî tên kirin. Yek ji van şaşîtiyan ev e, yanî mirov dibê qey ya jî wiha tê famkirin ku ola îslamê, dînê îslamê kurd paş te xistine. Naxêr, îslama rastî, îslama demokratîk, îslama ku ji cenabê pêxember heta wefata Îmam Elî dewam kiriye, ew îslam, îslameke demokratîk e, îslameke Dadperwer e, îslameke wekhevî parastiye, wek hevpeymaniya Em behsê niha dikin, yekê pirsyar em ji ber ku demê min kêm maye. Ez ê bînim vê meselê. Dema ku em dibêjin yekîtiya neteweyî ne yekîtiya nasnameyî tenê ye. Ji bo ku Kurd di demeke kurt de bigihîjin amanca xwe, lazim e yekîtiya ol û baweriyên xwe jî çêbikin. Eger ku yanî li ser binema û xîmên sekulerîzmê bi tenê em vê meseleyê bidin meşandin, di demeke pêşiya me ya nêzîk de em ê kêşeyên olî jî di nava xwe de bijîn. Belê, kewata ev jî ew ê bibin pirsgirêk serê me. Kak Hesen, pêkhata civakê Kurdî Kurdistanî pêkhatekê mozayîka firedîn, firemezheb, firekultur e. Çi bête kirin ku ev e hemû hemû bi hev re bikar bin îradeyeke netewî ya pêz dirust bê hemû xwe bi xwe danî Yanî efwen Îslamê negotiye mafê Kurda dewlet ji Kurda re heram e û ziman heram e û serxwebûn heram e sûcekî Îslamê diviya de tune ye. Eger Kurdî ji ber ku demê min gelekê maye. Ev pêk ve jiyana li Kurdistanê hey em bişên pitir geşe bibêt ev pêkhatina ol û ayîn û netewa xurttir bêt ew jî pitir wek bingehekê zanistî ku ji perwerdê dest pê bikit rolê mamostayên zankoyê yên akademî yên hunermend rewşenbîr çiyên evî babetî xurtir xurtir bikin û pêk ve jiyanek li Kurdistanê berdewam Kewata kak Şêrzad dua pisyarî min ewe ye li êsta de basî dirustbûnî dewletê kirê li başûrê Kurdistan ke em basa zor bi germî bo tawaqa li navenda biryar bedestekanî cîhanî jî bas bas lewe kirawe. Tu çûn eger em dewlete dirust bikirê pê toyê ew hemû kêşana çareser dikirê? Bi rayê min nemeş her saxtebazî ye li ber wê bi deha dewletî gewre bîstiyan denasim her lew maweyê gotiyane êwe botan nîye baz li dewlet bikin. Qisem li ser ewe nîye qisem li ser îrade bû. تۆ ناتوانی نیشتیمان پەروەر. بەڵام پێت وایە کەسێک لەسەر سێنی زێر پێت بڵێ ئەمە بۆ نەخێر نەخێر دەبێ بسەندرێ لە خۆیەوە نادرێ قسەم لەسەرەوەیە لێ نەتهێشت تەواوی کەم تۆ ناتوانی هاونیشتیمانی هاوڵاتی نەبێ ئینجا بی بە نیشتمان پەروەر قسەکەم لەسەرەوەیە ئێمە هەر بۆ نمونە نەمانتوانی پەرە بە برنجی کوردی بین چۆن باسی دەوڵەتی کوردیەکەی بەو هەموو گەندەڵیە چۆن دەتوانی باسی دەوڵەتکەی بەو لە توپەتی ئەحزابی کوردی ئەو هەموو ناکۆکیە ئەزانی ڕێکخراوی قوتابیان و لە سەر بە پارتی و ئی یەکێتی سەر بە ڕێکخراوی خوێندکاران شەڕیان بۆ دوێنێ پێرێ یعنی با بڵێم ئەم ساڵ مەبەستم دوێنێ پێرێ نیە کەواتە کەواتە ساڵ پێتان نیە نییە کە لە شەڕیان فۆرمی دەوڵەت بێ ئەمانە ئەم ئەم کێشانە چارەسەر دەبێ؟ بۆ نمونە زۆر جار باسی دەستی دەرەکی و باسی ئەجندای دەرەکی لە و نزام چی سەرەتا چی کاریگەری دەرەکی لە کرێ؟ سەرەتای فاکتەری دەرەکی تازە ڕۆی. تۆ سایکس بیکۆت کرا، موعاهەدەی لۆزان و سیڤەر نایەتەوە، ئەوە پێی دەوترێ گۆرانی گوتن، لاوانەوە. بەلێ مامۆستا زۆر سوپاس دیارە کاتمان برادەران ئەلێن کاتمان نەما زۆر سوپاس بۆ مێوانێن من تەماشەڤانێن نیژا دیارە پرسە پرسێکی گرنگ و فرە رەهەندە گەلێکی تەلگریت مە خواست bi kurtahî hint pirsên me yên giring cab bidin gelek spas wan û gelek spas ku hîn heya niha temaşevanên me û spaseke taybet bo grûpa Telefrêka Çiyayê Korek ku aha niha bi awayekî zindî em li wir vî bernameyî pêşkêş dikin. Heta bi hevgeşneke din di xêr û xweşiyan de bin.